ew çar heval mirovên mezin in. Mezintiya wan ew e ku wan ji bo şexsê xwe tiştek nekir. Wan tiştek nedajiyîn. Çi daxwaz kirin ji bo gelê xwe daxwaz kirin. Bo azadî û serkeftina gelê xwe daxwaz kirin. Di vê rêyê de canê xwe jî dan. Ji xeynî can tiştekî din nebû. Ew jî pêşkeş kirin. Ji xeynî can heke tiştekî din jî hebûya bêguman yê bidana. Şexsên mezin lazim e wan kesan ji bo xwe mînak bigire. Yên ku lazim e em wan mînak wergirin, ew in. Ji xeynî wan tu kesekî me tune ye. Ew in egîtên vî gelî, ew in nirxên me. Ew in ruhê vî gelî, ew in hestê gelê me. Ew in fikrê vî gelî. Li derveyî wan ruh, hest, kesayet nîne. Pirtûka Dersim Oremar ya bi navê avabûna stêrkan mizgîna hilhatina rojê ye ji weşanên aramê derketiye. Ji sed û not û dir û pelan pêk tê. Nivîskar Dersim Oremar ji Rojhilatê Kurdistanê ye.